Zehra Kosova yekê tîrmeha 1910 li Kavalayê di nav malbatekê ku bi karê tûtunê re mijûl dibe tê dinê. Di sala 1924 de bi hevpîmana ku bi Yewnanistanê re tê çêkirin tê Tirkiye. Piştî mirina bavê wê ya sala 1932 berpirsiyartiya tevahî malbatê dikeve ser milê Zehra Kosova. Zehra Kosova ya karkertiya tûtunê di sala 1930 de li Stenbolê berdewam dike, bi jiyana karkeriyê re xwe di nav têkoşîna Çînî de dibîne. Di salên 1933 de bi rêya Partiya Komûnîst a Tirkiyeyê birêxistin dibe. Di sala 1934 de ji bo xebatên birêxistinkirinê ji bo perwerde diçe Moskowayê zanîngeha komûnîst a gelên Rojhilat. 25 Nîsana 1937 cardin vedigere Tirkiye û bi awayekî çalak di nav xebatên têkoşîna Çîna karker de li refên herî pêş ciyê xwe digire. Di sala 1946 de ji ber broşûra ku derbarê sendikayan de amade kiriye û belav kiriye, tevî hevalên xwe tê bin çavkirin û 13 rojan rast îşkenceyê tê. Ji ber xebatên xwe yên li sendikayan di 31 Adara 1952 de tê girtin, rastî îşkenceyên dijwar tê. û 13 Gulana 1953 de tê berdan. Ji girtîgeha leşkerê ya Harbiyê ji bo lêpirsînê wê dibin emniyetê. Zehra Kosova li dijî vê pêkanînê 13 rojan çalakiya girêva birçîbûnê dike. Di 8 Adara 1935 de bi Mustafa İskender re dizewce. Ji ber xebatên xwe yê çalak, neçar dimîne ku zarokê xwe kurtaj bike. Zaroka wê ya duyemîn jiyana xwe ji dest dide. Navê zaroka xwe ya duyemîn Gülten, dide zaroka xwe ya siyemîn. Zehra Kosova piştî salên 1905 bi kêmbûna karên tûtunê li sektora tekstîlê dest bi xebatê dike. Stendîkaya tekstîlê birêxistin dike. Weke karkera tekstîlê 28 tîrmeha 1907 teqawît bû. Zehra Kosova bi ünvana yekemîn jina sendîkavan a Tirkiye û bi keda xwe ya de têkoşîna karkeran de 8 Adara 1995 de xelata keda jin a Konfederasyona Sendîkavanên Karker ên şoreşger digire. Pirtûka wê ya bi navê Ez Karkerim di sala 1996 de tê weşandin. Zehra Kosova ya tevahî ya jiyana xwe vedigihîrîne meşekê bêrawestan a têkoşîna Çîna karkeran di 18 Tebaxa 2001 de jiyana xwe ji dest da.